جرا نای نخماندن تو کس قندیلê pê naxe û bi firaxekê nanixumêne an jî wê naxe bin nivînan lê belê ew wê dideyne ser şemdanekê da yên gobên hundir û ronahiyê bibînin çimkî tiştekî veşartî tune goneyê eşkere kirin û ne jî tiştekî nixuman dî heye gonayê zanîn û nekeve ber ronahiyê loma hey ji xwe hebin got hûn çawa guhdarî dikin çimkî yê gopêre heye wê ji wî re bêhtir bêdayîn û yê gopêre tune tiştê ku ew yê xwe guman dike jî wê ji wî bê standin. Stûka pîroz, encîl, silav û rêz xweş bû peyanê hêja.